Geldim û her dem futbol. Niha paşê nûçevanê mîkrofona herî mezin. Mîk, Mîk, tu min dixwînî? Ka were Mîk. Xwendina te ya bi deng û vekirî mek mesele çi ye? Ma tu vayê li meydanî. Wek her car bi serê xwe tu di nav ewran de digerî. Dîtina stêrkan wek viya ye. Ez di valayê de me. Ez peyva sporê herî bi navdar bilêv dikim, futbol. Ez niha ditirsim ku futbol li sazûmana rojê belav bibe. Baş e divê tu zû vegerî Mîk, pêdiviya futbolê bi me heye. Futbol. Li ber nekeve mek. Mîks vedigere malê. Mîks vedigere malê. Mîks vedigere malê. Paşî. Futbol di dinyayê de spora herî kevn û ya herî girîng ma ne wisa ye? Wisa ye. Ev ji bo min spora sereke ye. Ew ji bo min spora sereke ye. Hinek mirov dibêjin ku nêzîkî 4500 sal berê li Çînê hatiye lîstinê. Ev pasta rojbûnê ye divê megatastîk. Parîşan ji malbata mîran ji bo lîstika bi navê Tsuchu ku dişibe futbolê bileyzin zorê dane ser leşkerên xwe. Tsuchu, navê wê wek lîstika bêkar a ye hay. Wele pir bi kêf e xorto. Baş e, Çîn di derbarê gogê de Yunaniyan ku Epîskorosê ava kirine û ev jî bûye spora herî navdar ya li ser erdê wî nabûye. Oh, ew yê lêxistinê ye. Roman Epîskorosê kirin harpaston û ev spor gelek dişibe spora rûgbiyê. Diyar e ku ev lîstikeke kevnê Romaniyan bûye û dema navîn de derbasî Îngilistanê bûye. Ev bilindiyekî ye di sporên tund de Çolo û Soulê û ev heta bû Ebolê. Heta sedsala 19 berdewam kir. Gawa em dihat lîsten wek îro. Ez dibînim, lîstkeka bi esl e. Û bi çi awayî be jî tiştên em dikin pir girîng e ku em di lîstikê de rihê deasbûnê diparêzin. Ez çima zirx li xwe dikim? Her kes bi vê rêzka lîstikê zanibe û bi alîkariya vê pirtûkê mek em bi krîza malbata mîran yên lîstikên an di duyan digerînin ev ê her du rêzkiyan vê lîstikê derxin holê. Aha, ev fikrekî gewre ye mek. Em dikevin dinya futbola bi ser. Di haydê me herin. Ev tiştek pir bi kêf e mek. Min nizanbû qada futbolê çiqas fireh be. Ha, li gorî zanabûna pirtûka min pir zûd e. Di dema keviran de hîna futbol di wê demê de nû navdar bûbû, hinikan digot vê qad bedawî fireh be. Wanê din jî ji qadên biçûk hez dikin. Baş bi cî bike. Ha, belê lê dirêjbûna wê? Ka were em binêrin ku em nevana ew ê bixeydiyana. Baş e xorto, ka rayje vê kevirê û heta du karî bavêje. Ax giranî konekî ez nikarim zêde dûr biavêjim. Way tu xwe bide aliyekî. Ka were negrî, tu yê bibileqinî. An ez dikim. An ez. Ez niha ji vir diqotim. Derb ser xwarê xwe. Bibore, min te ji xwarina te kir. Ev rêya sereke ye ji bo nîşeyê te. Ev ya herî dirêj 120 metre, yê herî kin 99. Ez hevîdar im li ser firehbûna em ê tiştan çêtir bikin. Ka tu heta karî wan a dûr biavêje. Ew tev qansê hevdû bi hêz in û wan a tev de bavê heman dûr bûnê. Doreya din? Aha! Baş e, firehbûna herî dirêj wê 90 metre be û yê herî kin minîmum 45. Aha! Dirêjbûna maça navnetewî wê dirêjbûn sed û 110 firehî 65 û 75 be. Min got qey hemû qad eyn rêçeyê de bin. Îcar rêçeya vê qadê jî cuda ye. Na, rêça wê qadê rêçekî standard e. Hey tu, dînazor! Tu çi dikî? Gihayê min dixwî. Tu qada min xêra dikî. Derkeve ji vir tu bikaribî carek din werê tu yên wek te. Firehbûna biçûktirîn bendêra golê divê 18 û 32 metre û kurahiya wê divê 55 be. Firehbûna bendêra penaltiyê divê 4 û 32 metre û kurahiya wê divê 16 û 5 metre be. Belê, taybet ji bo wî. Ev çêtir a niha belkî em hinek bibînin lê yekî neyşîne. Were em niha binêrin. Firehiyên diktirîn 12 santîmetre. Di rêzikê de wisa dibêjin, Oh, na em ê niha têkevin nava têvlî heviyekî ye. Lê ev wisa nebûbû kalkê min di navenda qadê de guloverek rêça wî 9 û 15 metre xêzkirî ava kirinê. Tiştê ku min fehm kir ev e ku ev jî cihê penaltiyê ye û ji golê nêzîkî 13 metre ye. Na û seransar 11 metre ye. Lê li ser kornerê hûn çi dibêjin? Guloverek metrekî tê xêzkirin, al tê de tê çikandin, lê xistina kornerê ji vir çêdibe û heybet divê al nekevin ber molê. Ax, mesele alê li vir neqediye. Ala kornerê divê hindiktirîn yek be û bilindbûna wî nîv metre be, divê nerm be. Ji bo li ba be û divê ji cihê xwe dernekeve. Wexta golê fireh ye û 732 metre bilindbûna wî jî divê 244 be. Û ji bo qezayê xwe biparêzin. Divê hekem di pêşiya lîskê de ji bo lîskek baş ji rewşa qadê bawer be û ji qada torê ewle be. Ka vegere bi tora xwe ez ê te bixewfilm ka vegere. Tor divê ji dandî be û ji bo gola nebe asteng. Mek, ûr û nivîsê nelegal divê li qadê tune be ji bo fotografiyan ji rêzên dijwar çêbe. Ow! Na, tev ew bê pere dikişînin û dema qet neçe, te diqefilin û pere nadin meriv. Rîska wan ew e, divê li derveyî qadê bin û di dema kişandina fotoyê de an şewq bila nekin derdorê. Divê hûn vê pirtûkê rêçan baş bixwînin. Baş e, belkî hûn berî vî hinek tişta bibêjin. Were em derbasî rîska din bibin. Niha em ê li ser gogê biaxivin Mek. Spor bê gog nabe, mistiyan bi gokê sêqozî lîstine û roman jî bi xara lîstine. Lê di lîstikê de wisa neke. Oh, dîqet bike! Ev rast e Mîk û kalikê min Roman Makjûsûs pêşbaziyek civandî ji bo gogê alavên herî baş hilbijartiye. Her cureyên alavan tên testkirin. Meger, gog ji qiloçan çêbûne, min vî xalê nizanibû. Çi bi hêz lê dixe. Darik jî ne baş e, wê nigetê biqelêşe. Wan pirî caran biryarek dan ku futbolê dûrî çerm çêbikin, ji bo birîna kemtirin bikin. Mîkrofon çi bû? Hîna jî pirsgirêk e. Futbola tevlîhevî hîna pirsgirêk e. Ma û qet bi rengek dibin mek? Pî tê hilbijartin lê bel bi di nava berfê de zer û sor bê bikaranîn. Wê kî biryar bide ji bo gogê? Ez dibêjim em viya bikarbînin. Elbet hakim, ev bes e. Ez ê biryar bidim ku em kîjan gogê bikarbînin. Li vir. Pir bi kêf e. Divê giraniya gogê di nava 410 û 450 de be. Divê bipeyvin. CDX, Ez ne hêkan dibînim ne mirîşkan. CDX yanî di nava romanan de 410 mîk. Rêza giraniya bi tenê gava lîstikvan ji bin divê biguhere li gorî lîstikvanan be. Pêşiyê lîstik bi gogê dest pê dike û heta hekan bibêje nasekine. Dayje û deyne vî aliyê. Û divê goga nû giran be. Divê wisa be. Ji bo wî awayî divê li her maçê mezin hebe. Wê çi bibe ku gogê biteqe an hinek bitefe? Ku wisa be wê cihê gogê biguherin. Ê ku gog bitefe wexta golê? Ku goga bi xeza xêza golê derbas bike ew gol nayê pejirandin. Lê ku piştî xeza golê derbas bike xesar çê bibe ew gol e. Îcar ku gava tu ji bo golê piînek lêxî an hakem bibêje frîkîk an korner wê gog çi bibe? Ku ew berî lêxistina gogê be dubare bikin lê ku gava gog di nava lîskê de be lîstik ji nû ve bi gogek din dest pê dike. Li qadên bi herî de gogên girantir tên bikaranîn lê ku ev glover be hakem dikare guherîne. Ev niha ne diyar e Mîk. Hejmara lîstikvanan di nava lîstikê de. Ka were. Tiştê te got te bi temamî bi nav kir. Ez ê bibim pota ji bo hûn min guhdar bikin. Na elo, niha tenê bi 11 lîstikvanan tê lîstîn. Lê Elî Baba bi 40 dizan re, wî bi 40 lîstikvanan re dilîst. Tew, ew ji bo kurmorikî dev ciyê xwe bernade. Ê fîlmê kartonan pir bi aqilî ne. Ew sedema ku kalkên me Mek, Alî Baba, xêra rêzan ew qas lîstikvanî kar gerandî. Ev rast e avakirî. Di lîstikên fermî de divê her kom ji 11 kesa be avakirin. Ev hinek bi pêşbaziyê ve girêdayî ye jî dibe sê be jî an heft be jî. Ev rast e welleh Mîk. Her lîstikvan divê hejmara xwe li ser formayê xwe binivîse. Divê berî destpêkirina maçê nav û numareyên lîstikvanan bidin destê hakem. Me karê tew bi ser de jî karek diyar kiriye. Ji bo her lîstikvanî wek qelewan lîstikvaneke tenê ya ku dikare destê xwe bi gogê bike û cihê wî heta xêzên tacenê gava êrîşkarê de diparêze, kesê ku kare wî parastina torê ye. Baş e aliyê dest disa biceribîne û derbas bike. Sweeper li pişta lîstikvanan di bask û yê di navenda dilîze ji bo yek teadê li wan neke. Hê tu çima wan nadide sekinandinê? Her tiştî bi heve girê da û divê biceribandine ku hêza lîstikvanên di bişkîne di lîstika navenda qalê de. Ez ê bibêjim lîstik bibirin, ev faul e. Tu rast dibêjî Mek, divê rast bê lîstin ne? Baş e ev lîstik êdî êdî dibişe lîstikek bi kêf. Lîstikvanê baskê gogê bi lez havêt xêza tacê. Paşê gogê derbasê navendê kir, gihand lîstikvanê din. Sentraforê bel bi gol be. Sentrafor di nav êrîşê de rast dileyze. Di komê de pir tevger li pêşiyê hene û ji lîstikvanê baskê gogê digire û xwe li golê derijerivîne. Ku lîstikvan ji hefta kêmtir bin lîstik dest pê nake. Oo, ev gola wî bi xwe ye. Lîstikvan ji hefta kêmtir be lîstik dest pê nake. Zêdetirîn sê kesê cîgir divê li maçê fermî hebin. Lê di maçên di nava hevalan de ku her du kom jî pejirandin û heya hekem pê bixin, hejmara kesên cîgir zêde bin jî dibe. Ya kî cîgirê qelevan e? Qelevanekî din. Ku hemû cîgir tevî lîstikê bibin, lîstikvanên din dikarin tevî lîstikê bibin. Divê ji wan gotinên vala berde. Erê. Lê rêzên li ser cîgiran hîn neqeydiye ye. Teknîka me ya beredayê şansê me ye ku bi serketinê bi tenê êşandinê lîstik. Ser mesela ez nakim la. Bise toxtor. Tu baş dibêjî te mîkroçîpek min şikest. Lîstikvanê gelek baş e. Kalkên Mek Ez ê baştir nîşana ya wê bidim bihîstiye Mek. û ev pirsgirêk çareser kiriye. Plana wan li ser êşandina lîstikvanê ye wek ku ew li derveyî rêza cîgiran de niha bisekine ez bifikirim hinek. Li ku derê ne? Hekem biryar bide ku lîstikvan bi rastê eşyayê lîstikê disekinîne û divê lîstikvan ji qedê dûr bixînin û berdewam dikin. Ew ka were em sedyeyê bînin û wî qadê derxînin. Ya ku lîstikvan ne baş be ê çi bibe? Kare ji lîstikê derkeve. Solê min ne baş in. Ez dikarim derkevim? Bavêje, niha tu dikarî biqetî ji lîstikê. Ku lîstikvanek bixwaze ji qadê derbikeve, divê biskîne heta hekem lîstikê bisekinîne. Baş e. Lîstikvanek ku li derê qadê be nikare tev lîstikê be. Îcar di vê rewşê de. Gol nehesibînin. Lîstikvan dikare li her derê tacê bikeve lîstikê. Lê cîgir bi tenê divê nêzî xêzê nebe. Niha tu li vir çi dikî? Ka were, ka were xorto dîn nebe. Ez nizanim çawa bikim. Hekemê alîkar hekem ji cîgira haydar dike. Biqefile. Tiştî herî ginik di lîstikê de divê lîstikvan di duristî bileyze. Bi taybetî gava birîndar bû û cîgir be. Faola bi zanebûn ne lîstikek rast e. Ne birîndarên sexte, ne jî wexte wendakirinê beredayî bi cîgiran lê hinek lîstikvan dikeve kevn. Car bike bîra xwe, rêza ewla futbolê lîstikeke rast e.